بسم الله الرحمن الرحيم. الموت لن ينتظر استقامتك، استقم وانتظر الموت. Mirin li benda me namîne ku em xwe rast bikin. Ya herî baş em li ser xwe bisekinin û em xwe rast bikin. Em mirovna qenc bin, Xweda xêr bin. Em li karê pîroz û paqij xwedî derkevin, ew karê ku Xwedê Teala jê hez dike û jê razî ye û nêta me di wî karî de razîbûna wecihê Xweda be û em hefza xwe ji xerabiyê bikin û em ji guneha dûr bikevin. Bi vî awayî me xwe rast kir û mirin emrê Xweda ye, kengî tê ser sera û ser çava kej me ji mirinê nafilte û em temam di wê baweriyê de ne ku mirin li pêşiya me ye û em nizanin bê wê kengî bê. Ji bo vê kê birayê min xwe me ez dibêjim te mirin li benda te namîne tu xwe rast bike. Tiştê ku hilma guna jê tê em nebin. Wela teqrebu l-fewahişe ma zahara minha we ma batan. Û tişkî din jî heye ew gunehê ku tu dike ya însan ê darî çav û heye jî ê ku di dilê te de wek ucbê, wek riyayê, wek ucb, riya, buxd, hesed ev temam Di dilê însan de ne, ne darî çav in. Ya dîtirê, Wela teqrebu l-fewahişe ma zahara minha we ma batan, yanî heta ji te bê wela teqrebu, yanî wek gotî te haşyar dike nêzîkî wî sînorê Xwedayî nebe. Wela teqrebu l-fewahişe ma zahara minha we ma batan, yanî tu nêzîkî tiştê ku hilma gunaha jê tê ya însan tu nebe. Çi gunê eşkere bin û çi êb dizî bin. Yanî hege eşkere bin her kes dibîne û êb dizî bin nas bike Xwedê Teala yani ma tusirrûne we ma tu'lînûn. Xwedê Teala zanê bê tu çi dibêje û tu çi dilê xwe dibêje, çi tu bi devê xwe dibêje û tu çi dilê xwe de dibêje. Xwedê Teala hisa te dike. Xwedê Teala bi dilê te dizane. Bê çawa her yek ji me bi dilê xwe dizane, Xwedê Teala ji me bêtir ya dilê me dizane. Ji bo vê wala teqrebul fewahişe ma zahara minha we ma batan. Çi bi dizî be, çi eşkere be, heta ji te bê hewl bide ku tu nêzîkî guneha nebe. Wela teqtulun nefs wela teqtulun nefse elletî harramallahu illa bil haqq. Yine Mirov nagihê asta razîbûna Xweda. Û tu çiqa hewl bide birayê me, tu mirova razî nake ya. Îce kula me, derdê me ku em Xweda razî bikin. Mirov hêç e ku Xwedê Teala ji te razî bû, wê ji xwe re mirov ji te razî bin. Ew mirovê qenc. Yanî hege we gotine got şadebûnek be, tiştek be ya rast bêje, Û hege bera rexek jê jî merivê te be. Ya rast bêje kî haş be kî xeyd be. Ya rast bêje. Lora xwesteka me di vî awayî de razîbûna Xuda ye ku em wijdanê xwe rehet bikin. Hege me wijdanê xwe rehet kir wê Xuda razî be. Û ku Xuda razî be kî haş be kî xey be xem nake. Ve îzâ qultum fe'dilû. Beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Xeleka me bi dawî nebû. Hege Xwedê Teala emir da me û em man sax. Di xeleka bê de em ê karê xwe an xeleka xwe berdewam bikin. Lê belê hetanî bi xelekeke din û mijara din. Û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.